Li Rojavayê Kurdistanê birêya rê û resmên serbazî. 290 şervan ji aliyê hêzên xweparastinê ve ser bi Desteya Berevaniyê ya Rêveberiya Xweser derçûn. Ev şervan di 45 rojan de fêrî waneyên serbazî, siyasî û hizirî bûne. Bi armanca leşkeriya neçar li navçeyên xwe biqedînin. خلال هذه الدورة نلتم دروسا سياسية وأيديولوجية وعسكرية. We di vê xulê de waneyên siyasî, îdeolojîk û serbazî wergirtine. Piştî derçûna we hûn ê bibin pasevanên meydana rûmet û kerametê, da ku hûn rêya şoreşê û şoreşvanên berî xwe berdewam bikin. Divê hûn xetîreyên ronahiyê bin ji bo hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di vê rewşa tarî de. Hevdem ji aliyê xwe ve Hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê, Akademiya Ferhad Dêrîk ji bo pêşxistina karûbarên îdarî, dîplomasî û protokolî li saziyên Rêveberiya Xweser vekir. الهدف من افتتاحية هذه الأكاديمية لتطوير العمل الإداري لدى الإدارات الذاتية. Armanc vekirina vê akademiyê pêşxistina karûbarên îdarî ye li saziyên Rêveberiya Xweser. Her wiha dayîna waneyên hizrî û waneyên girêdayî karûbarên îdarî û taybet bi çavaniya birêvebirinê. Hevdem dayîna waneyên girêdayî bi warê siyasî, dîplomasî û protokolî ji bo hevserokên desteyan û ofîsan û karmendên Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Berpirsên Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê tekez dikin, ew dixwazin di her du warên serbazî û îdarî de gavên pratîk bavêjin bi armanca destkeftên salên şerê dijî terorê biparêzin. Lolo Xan, Rûdaw.